Cantirîn silav li hew bidbînerên hêja û xweştivê xweşhal im ku bi şêwaza kawnî û li dîkorekanê ya bernama Rojava Germ em caraka din bi hev re ne. Belê bînerên hêja mijara me ya vê heftê me terxan kiriye bo gotûbêjkirin li ser çend mijarekê. Mijarekê dê behsê êrişên Tirkiye bo ser Şengal û Rojavayê Kurdistanê kir û paşan lê dirêjahiya bernamê hem bi înfografê hem jî digel mêvanê min ê hêja dê behsê êrişên hikûmeta Tirkiye kin bo ser deverên Rojavayê Kurdistanê. Belê destpêkê berî ku biçime cem mêvanê min ê hêja ku ew ji berêz Hozan Efrînî rojnamevan e ku me mêvandariya wê kiriye, Kekê Hozan tu geleke bi xêr hatî ser ser û ser çava. Zor zor spas ji we re û ji kanalê KNN ku ev derfeta ji me re roxsand ji bo ku em bikaribin derbarê Rojavayê Kurdistanê û ew êrişên ku li ser dikirin Em bi we re û bi bînera re şûrove bikin. Belê gelek spas bo te ji kekê Hozan. Belê di dirêjahiya bernameyê ez ê me cem te û em ê gotûbêjinê zêdetir li ser mijarên xwe ya vê heftê kin. Lê berêzan destpêkê dixwazim biçine cem çend înfografiyekê li ser mijara me ya vê heftê da ku hûrdekarên zêdetir ji we re bigehînin hîn ji me re bimînin. Belê berêzan dê beşa yekem ya înfografê li ser mijara me ya vê heftê em bi hev re ne. Belê bînerên hêja yekem mijara me ya vê heftê dûr nayêxine ser çend mijarekê û dê hewl bidin bi rêka înfografê çend pêzanek li ser mijara me ya vê heftê dê ji we re gehînê. Belê eger biçine ser yekem peyca me li ser mijara me ya vê heftê wek ku dê te zanîn berêzan 25 Nîsan me dît ku ji neşkey ve şevek demeka direng êrişên balafirên şerên Tirkiya Êrişî Şengal û paşan ji Rojavayê Kurdistanê kirin li devera Qereçoxê. Li wê derê me dîtî ku ji encama vê êrişê eger bêjin nîzikî 20 kes şehîd bûn û 18 ji birîndar bûn. Li van hejmara ji ku me behs kirî hejmarek şervan tê de bûn di heman dem de hejmarek pêşmerge jî hatine kuştin û anku bêjin hatine birîndarkirin. Piştî vê êrişê eger behs bikin her çende ev êrişe ne cihê hîbetî bû ji ber ku di heyama borî de me her tim dîtiye ku Tirkiye gelek behsî wê çendî kiriye ku dê êrişan bikite ser Şengalê her çende di niha de bêjin hêceta hikûmeta Tirkiye bo êrişkirina ser Şengalê ew e ku bêjin hebûna Partiya Karkerên Kurdistanê li wê derê lê merem ji vê çendê zêdetir e ji ber ku wekû li gor çavdênê siyasî jî behs dikin di niha de Tirkiye dema ku xwest anku bêjin êriş kiriye ser Şengalê û Qereçox Eger hêcetên lawaz hebit merema serekî ew dixwazit ku bijin bikevte nav Şengalê li wê derê ji birega Snûrê bi sênahî derbasê deverên Rojavayê Kurdistanê bit û ew destkeftên ku bijin Kurdan û şervanan li Rojavayê Kurdistanê bi dest xistine tune bike di heman dem de dixwazin bi rega ketina nav Şengalê jî dixwazit li wê derê bi sênahî bikevte nav Mîsilê û ew operasyona ku bijin rêk ji re nehate dan pişikdarî bikin Bi sênahî dixwazit xwe nîzikê wê derê bikit û ew meremî siyasî ku heye dixwazit li pey xwe bînit. Belê eger behsê vê çendî jî bikin yanî piştî vê êrişa balafirên şerên Tirkiye bû ser Şengal û Qereçoxê me dîtî nek tenê li ser astî nav xwe yanî ku bijin lê tevahiya bajar û bajarokên Herêma Kurdistanê xwe nîşandan birêveçûn, nerazîbûn û berteng hatine nîşandan belku bijin li ser astê derve jî Gelek ji welatên Ewropî ev kiryara hikûmeta Tirkiya şermezar kirin, daxwaza ronkirin kirin. Her çende me dîtî ku hikûmeta Tirkiya behsê wê çendê kir ku wî bêjin bi şaşîtî bêjin pêşmergeh bordûman kirine lê daxwaza lêborînê nekir. Belê berêzan, ewê ku me behs kirî zêdetir Şengal û Qereçox bin lê bêjin Tirkiya bi vê çendî jî nesekiniye belku Tirkiya di niha de bêjin êrişê deverên snorî anku bêjin deverên Rojavayê Kurdistanê jî kiriye. Bo nimûne Dêrik, Qamişlo, Serêkanî, Kantona Kobanê û Kantona Efrînê. Li van deran ji her roj em dibînin êrişan pêk tînin lê hêceta wê çendî ku bijin ev e deverên snorî li ser Tirkiya ne û behsê wê çendî dikit di niha de ev deverên ku êrişê wan dikit ku rojane hejmarek zor xelkên medenî jî dihêne kuştin û birîndarkirin bi hêceta wê çendî ye ku bijin destkeftên şervanan bi xwe wekû xeteriyek dibînit ji bo hikûmeta Tirkiyeyê. Belê di dirêjgehiya bernameyê jî em ê êne cine cem mêvanê me ji em ê gotûbêjinê zêdetir li ser hem bêjin êrişkirina ser deverên Rojavayê Kurdistanê ku di heman dem de devera Şengal û Qereçoxê gelo armanca Tirkiya ji van êrişan çi ye û çi merem û planek li pişt vê çendî ye digel mêvanê min ê hêja dê dirêje bi gotûbêja xwe din paşan piştê demeka din li beşa duhem ya înfografê em ê careka din bi hev re bîn. Belê kekê Hozan eger ez vegerime cem te wekû li înfografê ji me behs kirî di dema borî de me dîtî ku balafirên şerên Tirkiya êrişê Şengal û Rojavayê Kurdistanê kirin. Berî ku biçime ser çend xalekê destpêkê dixwazim ji me re bêjê gelo armanca hikûmeta Tirkiya ji van êrişan çi bû? Bi rastî mixabin ew êrişên Tirkiyê di demekê de çêbû ku rewşa rêxistina terorîst a DAIŞ'ê gelek xerab bû. Her wiha li Tebqa, li bakurê Reqayê, li bakurî Dêrizûrê ew grûpa kete rewşeke xerab, rewşeke aloz. Hêzên Sûriyên Demokratîk dikarîn Serkeftinên pir pir mezin li ser çeperên wan tomar bikin û bajarê Tebqa ji sede wek dibê 80 jî xistibûn destê xwe. Mixabin bi vê rengî dema ku teyerê Tirkiyê û firokeyên Tirkiyê êrişî ser binkeyên Rojavayê Kurdistanê bi taybet ê ragihandina YPG'ê kirin, Ez dibêjim va bi xwe wek alîkariyek bû ji grûpên terorîst re ji aliyê Tirkiyê ve hat kirin. Mixabin hinek aliyên kurdî jî hebûn piştîwaniya xwe ji bo êrişên Tirkiyê nîşan kirin di di hin di Twitterê de hin di Facebookê de û gelek ji wan jî kesên dihatin naskirin mixabin. Ev yek dikarim bêjim zeîftiya û lewaztiya wan didê nîşankirin û bihêzbûna û wek dibê li pêşvaçûna hêzên Sûriyeyê Demokratîk da nîşankirin. Belê. Baş e kekê Hozan wek te ji behs kirî yanî piştî van êrişan ku bijin hejmarek şervan û pêşmerge hatine kuştin û birîndarkirin, te behsê wî çendî kir ku çend partiyek bijin bi dijwarî ev êriş şermizar nekirin anku bijin helwîsteka dijwar nîşan nedan. Li vê derê dixwazim pisyarekê bikim, gelo mirov dikare dibêje piştî wê plana ku bijin hem Partiya Demokrata Kurdistanê û hem ji hikûmeta Tirkiye li ser Şengalê hebûn ku destpêkê xwestin bi rêga ENKS pêk bînin lê piştî ku ev plana ser nekeft êdî hikûmeta Tirkiye bi xwe bijin biryar da ku bi xwe bikevte nav liv û tevgerê? Dikarim wekû rojnamevankî serbixwe yê Rojavayê Kurdistanê nirêna xwe bi azad bînim ziman. Yanê dewleta Tirkiyê eva du sal in, sê sal in Rojavayê Kurdistanê dorpêç kiriye ji hemû awayî û nehêlê rê werê vekirin ji bo alîkariya xelkê Rojavayê Kurdistanê, ji bo avakirina Kobaniyê, ji bo Ew dorpêça ser Efrînê ve bê eva rê hemû hatine girtin ji aliyê Tirkiyê ve. Ez dikarim bêjim her wiha li aliyê Herêma Kurdistanê Fîşxabûr jî ji bo tenê ji bo hinek karê bazirganî rê heye ema wekî din ji bo rewşenbîrê, ji bo kesên navdewletî, ji bo aliyên siyasî navdewletî ew rêk yî girtine. Şengal tekerêk e ku ji bo Rojavayê Kurdistanê û tek nefes e ji bo Rojavayê Kurdistanê ku tê de nefesê xwe bikişîne û li gel Iraq û li gel dinyayê û li gel Herêma Kurdistanê hat û çûn bikin. Demê ku Erdogan vê dike hedef, yek ji bo wek dibê rêgirtin li Rojavayê Kurdistanê û bihêzkirina ew dorpêça ku bi xwe kiriye û ê duduyê ji bo jinavbirina hêvî û awatên Kurdên me ên Êzîdî ku piştî em bêjin demekê serkeftinên mezin hatin çêkirin û gelek ji wan niha vedigerin çi li Minbicê, çi li Til Hemîsê, çi li Til Birakê û çi li Tebqayê gelek aîle û malbetên Kurdên me yê Êzîdî û li Şedadê jî hatin rizgarkirin bi destê HPG ew YPG û bi destê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk. Bi vê rengî dikarim bêjim Tirkiye nerehet dibe ji bo vê pêngavên mezin û Tirkiye dixwaze Şengal her wekû berê be û DAIŞ tê de desthilat be û riya Rojavayê Kurdistanê girtî be. Ev gî armancên Tirkiyê ji bo êrişên li ser Şengalê ye. Piştî wan karvedanên hem navxweyî û derekî me dîtî ku Recep Tayyip Erdogan hate ser şaşê, hate ser TV axivî lê daxwaza lêborîn nekir. Yanî zêdebarî çendê amaje bê çendê kir ku ew eger pêdivî bike dê careka din jî êrişên li vê şêweyê encam bidin. Gelo mirov dikare dibêjit ku îhtîmaleteke wisa di rojevê de ye ku Tirkiye bi şêwazeka din, bi awayeka din êrişê pêk bîne li ser Şengalê careka din? Dikarim normal nerînekî awa bidim yanê bi rastî ew êrişên ku li ser çi YPG û çi HPG û çi Pêşmerge hatin kirin li aliyê Şengalê û li aliyê Rojavayê Kurdistanê ev yanê tu dê nîşankirin mere dikanê dersekê jê bigirê Tirkiye û hemû neyarên gelê Kurd ti carî ferq û cudayiyê nake navberê Pêşmerge û HPG û YPG. Hin ji ber ku ev hêzên Kurdî di rastiya xwe de ji aliyê neyarên gelê Kurd ve bi armancgirtî ne û di her wextekê de bê wê hewl bidin ji bo jinavbirina va hêzna. Gerekê di vir de gelê Kurd, taybet rewşenbîrên Kurd, siyasetmedarên Kurd di wê alî de gelek hewşyar bin ku bizanibin ti carî Tirkiye ji kesî qebûl nake, ne ji Pêşmerge û ne ji YPG û ne ji HPG ti kesî Kurdî hêzên çekdarî ên eskerî Kurdî li ser xwe qebûl nakin. Tenê ji bo siyaseta xwe bimeşînin Pêşmerge didin pêş û hetanî wek dibêjê piştî ku Pêşmerga şehîd dixin em dibînin Tirkiye dibêjê wellahî mixabin me nedixwest ev Pêşmerge werin kuştin. Ew gotinê wan e. Yanê va kewate çi ferq heye di navberê Pêşmerge û gerîla li Şengalê û di navberê şervanan ê YPG li Dêrikê? Eva ti ferq tune. Dijmin bi xwe jî dizanê ti ferq tune. Mixabin, mixabin aliyên me yê Kurdî wê tiştî di ber çavan re nagirin û bi taybet ew aliyên ku nêzîkî serpireştiya karê Pêşmerge dikin nikarîn bersîva Tirkiyê bi temamî bidana û nikarîn bi fermî konsulxanê Tirkiyê dawet bikirina û rexnê tund arasta bikirina û şermezar bikirina. Belê. Belê kekê Hozan ez ê vegerime cem te. Belê berêzan li dirêjahiya bernameyê digel mêvanê min ê hêja di berdewam bî li ser gotûbêjkirin li ser tewerên xwe hîn vê heftî. Lê niha dê çine cem înfografiyekê ka wişê dê dê zêdetir behsê êrişên hikûmeta Tirkiyeyê kin li ser deverên Rojavayê Kurdistanê û paşan digel mêvanê min ê hêja dê gotûbêjê li ser vê çendî kin ên ji me re bînin. Belê berêzan lê pişka duhem ya beşa înfografê em digel we dena em ê divê înfografê dê hewl bidin zêdetir ronahê bêxine ser wan deverên Rojavayê Kurdistan ku dihêne bordûman kirin ji ber ku di niha de bêjin ji bilî wê çendî ku bêjin Kurdan parastina xwe dikin di heman dem de di niha de bêjin Hêzên Emrîkî û Rûsî jî ketine nav liv û tevgerê. Belê berêzan eger temaşe bikin em dibînin lê Dêrk û Heseke û Reqa û Tebqa û Kantona Kobanê û Kantona Efrînê em dibînin. Li van deverên ku min zêdetir behs kibî li van piraniya van deveran di heyama çend rojî mirî de wan ku bijin di heyama borî de liv û tevgeriyeka zora artêşa Tirkiye hebû ku bijin ev dever bordûman dikir dixwest bikevite nav van deveran. Lê ew ku dixwazim ez behs bikim yanî piştî wan êrişên ku hikûmeta Tirkiye bijin li ser Şengal û Qereçox pêînayn û piştî van êrişên ku bijin hikûmeta Tirkiye bo ser van deveran dest pê kirî yekser hêzên Emrîkî û Rûsî jî ketine nav liv û tevgerê de ku bijin weko bijine Tirkiyeyê ku stopekê bike an ku bisekine an ku weko berevaniyek ji Kurdan. Belê weko li van xalan em dibînin ku eger temaşayê Dêrk û Heseke bikîn Em li van deran dibînin ku bêjin hêzên artêşa Emrîka hatine binecehkirin li van deveran. Gelek caran jî bêjin bi rêga zemînî bit an ku bêjin hişkanî bit berevanî ji hêzên Kurdan dikin. Piştî binecehkirina van hêzên Emrîkî li Dêrk û Heseke û gelek deverên din ên bêjin Rojavayê Kurdistanê ku ser bi Kurdan in, di niha de bêjin hikûmeta Tirkiye êrişên xwe bo ser van deveran sekinandiye. Ev e sebaretî Emrîka ji ber ku bêjin Her ji destpêka şoreşa Sûriya piştî wê berxwedana mezin ku şervanan bijin aliyên Kurdî nîşan daye, Amerîka yanî her ji destpêka amaje bê çendê kiriye ku piştevaniya Kurdan dikin, ev e zêdebarî dilgiraniya hikûmeta Tirkiyeyê. Belê. Ji bilî Amerîkayê em dibînin ku em elemên Rûsya jî dibînin zêdetir dixwazim behsê wê çendê bikim eger temaşayê kantona Efrînê bikin li vê derê em dibînin ku elemên Rûsî hene. Piştî binecehbûna hêzên Emrîkayê li vê derê jî li kantona Efrîn piştî êrişên hikûmeta Tirkiya hêzên Rûsî hatine binecehkirin bo bersivdan anku bêjin bo sekinandina êrişên hikûmeta Tirkiyeyê. Ew ê zêdetir cihê hîbetî bû binecekina hêzên Rûsya bû li kantona Efrînê ji ber ku ku dête zanîn di heyama borî de piştî normalbûna peywendî û îlaqatên Tirkiya û Rûsya bêjin peywendîn van welatan roj bi rojê berev berfirehbûnê diçin bêjin zêdetir jalî aborî siyasî peywendîn xwe mukimkir kirîne lê ev e cihê pisyar bû gelo çima Rûsya Pişta xwe da Tirkiya bijin hêzên xwe li kantona Efrînê bineceh kir. Belê dixwazim xaleka din ku behs bikim, dixwazim biçîne ser rewşa Tebqayê wek ku dête zanîn ku piştî çend mehek li şer û pevçûnan ji şervanan karîn kant bijin devera Tebqa kontrol bikin ji destê çekdarên DAIŞ ji ber ku bijin Tebqa ji giringî û pêgeha xwe heye di heyama borî de çekdarên DAIŞ bi rega Tebqa dikarîn bijin velivîn û hatinûçûneka sênahî bikin bi wan deverên ku dixwestin lê di niha de Tebqa hatiye kontrolkirin. Yekser piştî wî Reqa ye. Giringiya Reqa di heyama borî de bo Tirkiya gelek giring bû ji ber ku heta vê çendî jî bêjin alozî kete nav peywendî û îlaqatên Emrîka û Tirkiyayê li ser çi ji ber ku di şerê Reqa Tirkiya dixwazit pişikdarî bikin lê bi merca ku bijin şervanan li vê şerê bihêne dûrxistin an ku bijin beşdarî pê nekirin li ber vê çendî jî xalek nîşanê Emrîka da yan jî hêzên Tirkiya hilbijêrit an ku hêzên şervanan Lê di heman dem de me dîtî ku Emrîka şervan hilbijartin, di niha de gelek ji nemaye ku Reqa li jêr destê şervanan YPG û YPJ bihête kontrolkirin. Lewra li vê derê ji heta şer û pevçûn heta niha ji nav bi nav berdewam dikit lê pêşveçûn berdewam e. Bayeka giştî jî dixwazim behsê çendê bikim ew deverên jî ku keskin di niha de bijin Qelxana Firat têde bineceh in. Wek ku min behs kirî li kantonên din an ku li deverên din jî di niha de hêzên Emrîkî û hêzên Rûsî hatine binecehkirin û pêşveçûn û serkeftinên şervanên YPG û YPJ jî li Tebqa di niha de derbasî Reqa jî dibin, pêşveçûn berdewam in. Belê careka din silav li hev bidkekê hozan eger ez vegerime cem te dixwazim behsê wê çendê bikin piştî êrişên hikûmeta Tirkiyeyê bijin bo ser deverên sînorên Rojavayê Kurdistanê me dîtî ku hêzên Emrîka ji li wê derê hatine binecehkirin hem hêzên Rûsî jî hatine binecehkirin. Gelo tu vê pêngavê çawa şirove dikî? Gelo bijin çiqasê Emrîka û Rûsya ji dilgiran in ji êrişên hikûmeta Tirkiyeyê an ku bijin ev e ji planeka din e tu vê çendê çawa şirove dikî? Dikarim bêjim Amerîka piştî êrişên Amerîka li ser Dêrikê çêbû û di encama wê de 20 şervanên azadiyê ên YPG'ê şehîd bûn, 18 jî birîndar bûn. Dikarim bêjim Amerîka Neçar bû dest bi livikî bike. Ew liva jî çi wextî çêbû? Piştî ku Tirkiye li aliyê Dirbeşiyê êrişî Rojavayê Kurdistanê kir, di encama berevaniya YPG û YPJ'ê de sê tangên Tirkiyê têk şikîn. Her wiha li aliyê Girê Spî careke din Tirkiye êriş kir. Di wê alî de jî sê panzêrên radarê yên Tirkiyê hatin têkdan ji aliyê YPG û YPJ'ê ve. Her wiha li Efrînê jî êriş ji aliyê Şiyê ve hat çêkirin ser Efrînê. Di wê derê de jî YPG û YPJ'ê berşîv dan. Dikarîn tankekî têk bişkînin. Ji ber wê yekê Amerîka biryar da ku hêzên xwe di aliyê sinûrê Bakurî Kurdistan û Rojavayê Kurdistanê de werin niştecîkirin, bi taybet aliyê Dirbesiyê û Girê Spî û Kobanê. Her wiha li aliyê Efrînê jî bi rêkeftina li gel Amerîka, Rûsya jî hêzên xwe bir ber sinûr û niha jî hinek nuqteyên ber sinûrê Efrînê heye. Belê her li ser van gotinên te dixwazim behs bikim. Te behsê Emrîka kir te behsê Rûsya ji kir gelo binecehbûna hêzên Emrîka bêjin bo awayeka demkî ye yan ji nexêr bi berdewamî li wê derê dimînin. Baş e eger sebaretî Rûsya ji ji me re bêjê plana Rûsya li ser binecehbûna wê li kantona Efrînê çi ye? Gelo di niha de peywendî û îlaqatên wê digel Kurdan çi ye? Eger bersiva van du pisyarên min bidî. Ez dixwazim rastiyê bêjim. Amerîka Amerîka di Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de dereceyê yekê Amerîka Kurda ji xwe re nêzîk dibîne û karê Amerîka li berjewendiyê Kurda ye. Ema Rûsya dereceyê yekê rejîmê ji xwe re esas digire. û pişt re Kurda pêwendî dike. Yanê niha dikarim bêjim belavbûna hêzên Rûsî li Efrînê ne pir bi berfereh e, hindik nuqte hene hatine lê Rûsya timî dixwaze alê rejîmê esas bikire, dibêje alê rejîmê Werê venandin baştir e ji ber ku rejîm di aliyê navdewletî de wekû dewleta Sûriyê tê naskirin. Ev ala ne alê rejîmê ye, ne alê Hizb el Be's e, alê dewletê ye. Ala dewletê jî madankî hûn daxwaza federalî dikin, wê wekû Herêma Kurdistanê ev ala li gel alê we ê werê rakirin. Niha Rûsya vê tiştî didê pêş. Lê dîsa jî nirîna min Em ê bikaribin li gel Rûsya pêwendî bikin û em ê feydê jê bigirin û em ê li gel Amerîka jî bi heman tişt. Lê ema dîsa ferqê Amerîka û Rûsya çi ye? Rûsya rejîm derece yek a Kurd didu, li ba Amerîka Kurd derece yek pişt re opozîsyon û hinek aliyên din yanî. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim berjewendiyê me heye. Lê dibê ku em jî hişyar bin em çawa wa pêwendiyên xwe li gel Rûsya di xizmetî berjewendiyê gelê xwe kin. Belê, xaleka din ku dixwazim behs bikim ew jî, yanî piştî êrişên hikûmeta Tirkiya di niha de bêjin xelkê Rojava daxwaza bêjin devereka dije firîn dikin. Gelo yanî Amerîka dê rêk bi vê çendî bidin ji ber ku di hema borî de yanî Tirkiya gelek bertenkî nîşan dabû li hember vê çendê. Gelo dê ev daxwazî were cîbecîkirin yan ji nexêr dê daxwazên Tirkiya li ber çavê negirtin? Bi rastî li wir haştax dest pê kir, haştax dest pê kir hem ji bo dijefirîn eva hev haştaxa li hemû dinya hat belakirin, hem ji bo dijefirînê li ser Rojavayê Kurdistanê û hem jî ji bo piştîvaniya li kanalên Ronahî TV û Sêrk TV û ew kanalên ku niha ji aliyê Dewleta Tirkiyê ve bûne armanc ji bo girtina wan. Yanî eva heştaxeke ji bo ke hemû aliyên kurdî li gel aliyên navdewletî dengê xwe bilind bikin û ev proja dijefirînê li Rojavayê Kurdistanê were bicihkirin û ê duduyê jî Ev piştîvanî li Ronahî TV û ew kanalên din ên kurdî ke niha wê werin girtin. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim vê karê ku niha tê kirin karekî berdewam e û gelê me li Facebooka, li Twittera û li gelek malperên din bi fermî dest pê kirine û gelek kesên Payebilind wekû Wizareta Berevanî a Amerîka jî berçîv da û li ser rûpelên xwe ê fermî jî bela kirin. Ez dikarim bêjim li Yabanê û li gelek welatên din jî eva hev haştaxa hatî belakirin û vê haştaxê dikarim bêjim gelek zor û gelek wek dibê Tiştên mezin tomar kiriye li ser neyarên gelê Kurd û bi taybet yê dikare bêjim di vê dawî de Tirkiye gelek nerehet bû li hember wê û li hember wê çi kiri Tirkiye? Hinek çalakvanên bi navê Kurd xistin dewrê ku ew jî li hember vê çalakiyê xwe dest pê bikin. Niha jî li hember vê haştaxê Hinek cemaetên nêzîkî ENKS'ê ne, wana haştax dest pê kiriye li dijî PYD û li dijî Rêveberiya Rojavayê Kurdistanê. Mixabin çawa hemû gelê Kurd vê haştaxê dest pê bike û çawa ji aliyê din ve aliyên Kurdî rabin haştaxê li dijî wê dest pê bike ji bo parastina Tirkiyê. Ev cihê mixabinê ye, ev hinekî zehmetî dike. Zêdebarê çendî ku Kurdan hemîşe rûbirûyê êrişan dibin, Rêberê kuştinê dibin, rêberê birîndarkirinê dibin. Yanî çima heta vê demê partiyên siyasî hîn Rojavayê Kurdistan yanî nikarîne peywendî û îlaqatên navbeyna xwe çê bikin? Bo nimûne ew aloziya ku di navbera PYD û ENKS heye çima heta vê demê nehatiye çareserkirin û nayête çareserkirin? Mixabin, mixabin niha biraderên me ên ENKS'ê bi temamî xwe radestî viyana xwe radestî Tirkiye kirine û bi gorî Tirkiye tev digerin û gelek hene ji miletê me ê ENKS'ê li Rojavayê Kurdistanê min wan jî dîtin, ez bi wan jî rûniştim, min guhdarî wan jî kir. Ewna kesê pak in, kesê temîz in, kurdperwer in. Ewna jî ne razî ne bi siyaseta rêveberiyên ENKS'ê li ê ku li Tirkiyeyê û li Îstanbulê tên birêvebirin li dijî Rojavayê Kurdistanê. Bawer bikin gelek niha zarokên wan niha beşdarî rêzên asayîşê dibin, beşdarî rêzên YPG'ê dibin, beşdarî rêzên hêzan cewherî dibin. Yanî niha ê ku li Rojavayê Kurdistanê sekinîne Ew ENKS'ê ne wekû ENKS'ê ku niha rêveberitiya wê dikin li Ewropa û ya li Stenbolê. Ji ber wê yekê jî ez di wê bawerî de me niha ENKS'ê rêveberiya xwe cuda bûye, yapiya xwe cuda bûye. Yapiya xwe jêr ewa li Rojavayê Kurdistanê li gel Xweseriya Demokratîk, li gel Hikûmeta Rojavayê Kurdistanê kar dikin, xebat dikin. Her çend de belkî ne aşkere bê jî lê karê xwe dikin lê hema rêveberiya wan neyartî dike û gî sê kes in, ez naxwazim bi nav jî bikim ew xwe jî xwe her kes wan nas dike, ew sê kesna niha li Stenbolê û derna rûniştine û digerin û tev digerin û tiştê hane. Ji ber wê yekê jî ez dibêjim ne merc e, Ne merc e em wan razî bikin, merc e em milet razî bikin. Merc e yanî Rêveberiya Xweser a Demokratîk miletê Kurd razî bike û çi ji ENKS'ê bê, çi ji TEV-DEM'ê bê, çi ji ê din bê. Ji ber wê yekê jî ez di wê bawerî de di demê pêş de wê hemû tiştik zelal bibe. Belê, bila biçine ser xaleka din, dixwazim behsê wan deveran bikim ku di niha de şer û pevçûn tê de berdewam dikin an ku bijin li hinek cih mane ku bijin bête kontrolkirin. Me dîtî herî dawî ku bijin şervanên YPG û YPJ Tebqa rizgarkirîne û ku bijin ew ji nêzîk e ji Reqayê eger ji me re bijî gelo girîngiya Tebqayê ji bo Reqa çi ye û di niha de rewşa şer hem li Tebqa hem ji li Reqaya çawa ye? Dest xweş. Ez dixwazim vê rastiyê bidim nîşankirin di stratejîya eskerî de ji bo ku tu navçeyên xwe aram bêlê dibê ku ew şerê ku hebê tu ji navçeyên xwe dûr bixînê. Yek Berê şer li Kobanê û li Cizîrê û li Efrînê bû, niha şer li Tebqa û li Reqa û li Dêrizorê ye. Temaşeke ev taktîka herî serkeftî gihîşt ku Rojavayê Kurdistanê niha wekû navçeyeke aram bê paristin. Yanê taktîka Hêzan Sûriye Demokratîk li gel Hevpeymana Navdewletî welê kir ku şer ji navçeyên Kurdî derbasî navçeyên Erebî bibe û bi taybet navçeyên Erebî ê ku li jêr destê terorîst e. Niha avakirina hêzekî bew şêweyî wekû Hêzê Sûriye Demokratîk rastexwe ji Amerîka hêz bigire eva pir di cihê xwe de bû. Îro em dibînin Tebqê, girîngiya Tebqê çi ye wekû we pirs kir. Girîngiya Tebqê ewa ye yek Kerebê Sûriyê bi giştî pirraniya wê 85% li Tebqa ye. Ava Ferêt seda herî mezin li Tebqa ye. Ev girîngî wê heye û a din jî şer ji navçeyê me dûr ket, ji Kobanê çû Tebqayê. Û girîngiya Reqê jî azadkirina wê jî ez ê wê bêjim. Girîngiya wê ji ber ku paytexta DAIŞ e. Paytexta DAIŞ di dinyayê de kî vê paytextê bike destî xwe ew li Sûriyê dibe xwediyî gotin, xwediyî biryar. Eva rastîk e. Yê Dêrozorê jî, Dêrozor ew jî wekû navçeyekî paytexta dudî a DAIŞ'ê ye. Dêrozor jî di aliyê neftê û xazê de pir dewlemend e. Niha aliyê bakur hemû ketî destî hêzên me. Her wiha tenê bajar mayî û qulbeyê wê mayî. Ez di wê bawerî de me demê di nêzîk de piştî Reqê Dêrozor jî wê were rizgarkirin. Ji ber ku îhtîmal. Baş e kekê Hozan te behsê giringiya Reqa kir, te behsê çendî kir ku gelo çi pêgeka giring heye. Bila di vê barê de pisyarekê bikim gelo rizgarkirina Reqa di jêr destê şervanan gelo bêjin çi giringiya xwe heye ji bo Kurdan di pêşerojê de dê Kurd çawa mifayê ji vê pêngavê bibînin çi jalî siyasî ve bit, civakî ve bit ji hemî aliyekê ve. Erê giringiya azadkirina Reqê ê yekê Reqê wekû qelayê ê terorîsta ye ji Kobaniyê ji aliyê wê Reqê ve wê kelê ve hat hêrişkirin û ji Kobaniyê dikarim bêjim hemû ji Reqê hatin û Reqê wekû paytextek e ji bo terorê û li sinorê Rojavayê Kurdistanê ye. Yanî eger Reqê neyê rizgarkirin wê Rojavayê Kurdistanê timî di metirsiyê de bê, timî di tehlîkê de bê. Ji ber wê yekê jî girîngiya wê yek metirsî li ser Rojavayê Kurdistanê derê, ê dudiyê. Ji ber ku paytexta DAIŞ'ê bû ket destê Kurda, wê demê Kurd dibe xwediyê gotin di çareseriyê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê de dikarim bêjim yanî Kurd dibe xwedî cihekî taybet. Belê. Baş e kekê Hozan, eger bêjin Kurdan bûne xwedan axiftina xwe bêjin hemî tişt kete destê wan. Lê gelo Emrîka û gelek ji welatê din Rûsya yanî ev e zêdebarî dilgiraniyên Tirkiya li ber çavan digirin yan ji nexêr ji ber ku Reqa li jêr destê Kurdan hatiye rizgarkirin Kurdan her tiştek xwestin dibêjinê belê an ku dibêjinê kerem ke yanî gelo li wê derê dê Tirkiya her wesa sekinit bi sênahî ku çi pêngavekî navêjit? Niha ji bo ji bo vê gavê Tirkiye pir hewlê da pir hewlê da rewş xera bike ku ji bo azadkirina Reqê paş bikeve heta hewl da ku bi xwe were hundir Reqê Reqê rizgar bike ji destê DAIŞ'ê lê mixabin ewa gî ji bo ku her kes bawer neke ku Tirkiye Piştîvaniya xwe li DAIŞ'ê dike. Yanê Rûsya niha gelek car li gel Tirkiyê Tirkiyê peywendiyê xwe dike. Niha tiştekî ez dikarim vê nuqtakî bêjim belkim nuqtakî siyasî bê, sirrî bê jî lê meriv dikanê carna bibêjê. Niha Sûriye di navberê Amerîka û Rûsya de hatî parvekirin. Parvekirin. Yanê niha di wa projeyê de di wê projeyê de ji Urdunê Hetanî Dêrezorê, sinorê Iraqê, heta digînê Dêrezorê, heta digînê Reqê û Tebqa û derê Minbicê û vedigerê heta Dêrikê û Kobaniyê ev mentîqane hemû Girê Spî jî eva ê Amerîka ye. Eva sinorê Amerîka ye. Yê din jî sinorê Rûsya ye. Niha Rûsya, Rûsya çi dike? Rûsya carna carna Dixwaze projeyê Amerîka têk bide. Ew jî bi rêkê Tirkiyê. Yanî niha gelek car Tirkiye êriş dike bi egedarî Rûsya wek nirîna xwe dibêjim ez. Ez wek nirîna xwe şexsî dibêjim. Yanî Rûsya timî dixwaze projeyê Amerîka zû zû pêş de nere. Xêr e ji ber ku projeyê Amerîka zû zû pêş de here Federaliya Kurdî Ewa Rojavayê Kurdistanê ber bi pêş ve derê û cihê xwe digirê. Baş e kekê Hozan, di niha de yanî çima dixwazim vegerime ser mijara me ya berî hindê her li ser Rûsya de bisekinîn yanî bi binecekirina hêz bijin li kantona Efrîn ji alî Rûsya ve gelo ev e çi tesîrat anku çi bandorî li ser peywendîn Rûsya û Tirkiya çêdikit yanî di pêşerojê de gelo dê hîç aloziyekî di navbera van du welatan were rojevê li ser vê çendê? Niha temam Efrîn, Efrîn ketî di navçeya sîstema parastina Rûsya de. Niha Efrîn mixabin ne di sîstema parastina Amerîka de ye. Niha sîstema parastina Amerîka hetanî Kobanî bû, Munbic jî ne ew bû. Munbic dema ku hêzên me Munbic rizgar kir, Rûsya ne razî bû. Yanî Rûsya rabû çi kir li hember wê? Çimkî demê ku me rizgar kir ket destê Amerîka. Amerîka li wir desthilatiyê xwe fere kir. A li vir çi bû? Rûsya jî ji Tirkiyê re got were aliyê Cerablusê ji te re. Piştî wê rabû îtîfaqê xwe li gel Tirkiyê kir. Tirkiyê hêanî Babê û rabû li Heleb jî cemaetên çekdar ên ku ser bi Tirkiyê ve derketin bi vê rengî bazirganî kirin. Lê niha ser Efrînê bazirganiya ser Efrînê hîn cih negirtiye. Niha Rûsya Rûsya dixwaze tiştekî bike. Yanî Rûsya dixwaze em bêjin têkeve Efrînê û dixwaze pir yanî ji Tirkiyê re bêje Efrîn ket destê min tu dikanê car car êriş bikê, tu dikanê car car topa bavêjê ji bo Efrîn ji me re tenezulata bike. Yanî Rûsya siyasetekî pir ne rast û ne baş nadimeşînê. Lê ez di wê bawerî de me Di demê pêş de Rûsya ê di wê de zirar bike ku ewqas tenezulata ji Tirkiye re dike. Belê li dayê gelek spas bo berêz Hozan Efrînî rojnamevan ku bûye mêvanê me li ser mijarên me ya vê heftê. Spas bo hevkarên min ji li pişka kontrolê berê berêzan heta hefteyeka din û heta mijareka din di bernama Rojava Germ em careka din bi hev re bîn. Her şad û serfiraz û bextewar bin.